Krîza avê li Hesekê di salên derbasbûyî de bû sedema bi kêmanî 20 sedî ji rûniştvanên bajêr derbiderî Qamişlo û Amûdê bibin. Yên ku mane jî bi guman in ku karibin li bajêr bimînin. Wexta wexta av hebe mesela kehrebe heye mesela nan heye gaz mazot giş mutewefir em narin ya em naxwazin herin ji wetanê xwe ne wilo em vê de eyşên vê de mezin bûn xelas. Li Qamişlo bi hêsanî tu dikarî derbiderekî ji Hesekê bibîne. Ebdisselam Elo ku di amûrên parzûnkirina avê de kar dike yek bi hezaran e ji ber pirsgirêka avê koçberî Qamişlo bûye. Seda yanî em karin zêdî xelkê wilo pir hatin ji çîroka avê yanî bi rastî halak ne tebîî yanî wer mero mero bê av bê yanî muşkilak pir mezin e wer mero tim avê bikire û ew ava ne paqij. Stasyona ava vexwarinê li Elok ya girêdayî Serê Kaniyê jêdera serekî ya ava vexwarinê ji bo milyonek û 300,000 rûniştvanên parêzgeha Hesekê ye. Ji 2019 de ji ber êrîşa Tirkiyê hatiye birîn. Li gorî raportên rêxistinên civaka sivîl 49% niştecihên bajêr ji ber nebûna ewlehiya ava vexwarinê dixwazin cihê xwe biguherin. Rapirsînek di hundirê wê de hebû. Tiştekî bala me kişand got 49 sedî ji kesa ê ku ev rapirsîn bersivandin gotin ku em dixwazin cihê xwe biguherin. 11 sedî ji wa kesa ku me cihê xwe guhertiye ji ber mesela avê. Ev ji bajarekî wek Hesekê re ev jimara ha jimareke gelekî bilind e. Tedariyê li zindîbûna bajar bi xwe dike, tedariyê li meselê jiyanê ê rojana hemûan dike. Rêveberiya Xweser ji 2019 de heya 2023 sê projeyên ava vexwarinê li Hesekê ragihandin, lê her sî proje neçûne serî. Di encam de bajêr bê av e û rûniştvanên wê derbiderî bajarên din dibin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Hesekê.